Daxê em nehatine viderê, hatine em koçber bûne di salê 2008 em hatin vir. Karê min jî karê kerebê ye. Em hatin viderê miletê me, me dî miletê me li ewê mayî. Di serî de me muxeyem çêkirin. Piştî wê jî wek ihtiyaciyê kerebê hat me çû malde ew kirin, me kereba me tema me ostengi dî me heta şirî tanîn derkir, me muxeyem çêkir. Piştî me muxeyem çêkir, yanî me sekir orta ihtiyaciyê milet li vir wek çikê îstîqrarîk çêbû. Me ihtiyaciyê milet li vir dî eno gerek her gundek kerebe li ser hebê. Me bîdayê jî me heta me tiştê xwe wek em berê jî di ewê dane, di hîsarê dane. Heta me tiştê xwe çikê wana bi ev xist, me çû ew kir, me kerebe li gunda me çêkir. Piştî me kerebe çêkir cênetûr tune bûn. Me her parçan ji ew hanîn, ji qit'e ji derno me kom kirin. Ê dikevin heta me bev xistin me konî bo me konî wê proje me hana bi seri bikira wê tiştî qit'e dikevin ew me proje xwe bi seri hanî. Na haliyen taban em jî em proje xwe heta niha jî me em ew dikin ên me bi dawî nekirî. Niha teqrîben 72 mal de Me daxwestine li ser ew ê li vê mantiqê Şehbayê. Niha meşrûeyê ê herî toriyê me li ew ê çêkir, me li Keferneye çêkir. Wek miletî me yê koçber li wir vê kerebene belkî wek îstîxlalek ew ê jî dikir, îstîxlalek madî vanê di xwest, qita xwest dikirin. Me xwest em ji vê tiştî jî milet vê tiştî vê şekê dibîne me xwest vê şekê ser robe. Me sê motor danê. Me her malekê jî em bêrek beloş dayiyê. Yani wek ew mey em bêrê mey niha giştî 23 hezar em bêr li Kefirne teqrîben 1800 em bêr me belo kiriye. Me li ser sê motora belav kiriye. Wek milet jî niha çikê kêfxweş ne yanî ji bo kereba hatiye bes tiştê niha herî barkê jî em çikê ewkê dibînin. Mişkile ji me re heye niha herî dawiyê wek vê hîsarê ser me kirine em nikarin mazotê derbas bikin. Berê me heft saet vê dixist niha sikinî me daxistî çar saet nîva ji bo vê ezmê mazotê. Yanî heva di geçkê re û tiştî didiyê jî vê meselê ew qanûn Qeyser derketiye. Wek êşek em dibînin ji bo parça, ji bo qita nokevê vir zor zehmetî me di vê tiştî de yanî bi rastî pir çêbûye. Tiştê din jî belkî gundê li cem me jî niha me kerebe nekirî gerek em wê jî ew bikin wek proje em çêkin li cem me Dêrcimêlê mayî. Yanî wek zor zehmetî em niha dibînin wek hîsarê ser me çêkirine em nikarin motora derbazî vir kin. Nêlin wek hin rejîm e, hin çete ne. Yanî bi Xwedê em pir zehmetiyê li ser vê tiştî dibînin, pir êşek em dibînin. Bes înşallah demek nizîk de jî em ê ew ê jî Dêrcimêlê jî em ê wan jî bi dawî bikin, kerebê wan jî çêkin. Û şekil am jî em siyanata hene.